Belê dem baş ya rastî yanî her çende ku qedexeyî li Geverê rabûye beşek hemwelatî hatine Geverê jî lê belê gelek astengî gelek alozî hene li pêşiya Geveriyan gelek gazindeyên Geveriyan hene gelek pêdîvî hene ku hêşta nehatine dabînkirin bo nimûne av nîne ceyran nîne û Derdora 5000 avahiyan li Geverê hatine şewitandin, hatine herifandin. Niha jî ez dixwazim zêdetir xelkê Geverê bi xwe qise bike, behsê halê xwe biketin. Hemwelatiyek bi min re ye, ez dixwazim min jê bipirsim. Tu bo min hindek behsê çîroka xwe bike. Çi ye halê hing û hing vegeriyane Geverê, çi pêdîviyên ve, çi ihtiyacên ve hene? Kurê me hewa gerine Geverê em hatine ser malê xerabe, ne tişt mane, ne mal ma, ne hal ma. Pênc qetê xaniyên agê bendanê hev dikane we. Em ê kulê bike. Em ê mehne hemane sed kulîngan xwedê bê male bê halê bê ewe. Xwedê pê heta sala dî hene ji ez qerê qerê xanan bidem hêşta xilas nebiye. Xwedê min pê parê tozê çikiye. Min pêşe xwedê me hewa alandî ne dewletê nasandba me neşe em çiken jî. Xwedê heta em niha heta qirkê jî em qedarin kurê min. Be em ê çi bikin? Ha re min tebiya me bike. Mirov Kurdînî wiha gotiye kurê min, Xwedê Kurdînî wiha negotiye. Xwedê û te çawa ne Ûrisan jî Ûrisan helta nedikir. Ve nekir ban de îş çamaşırê jinkê ti Kurdan destê Tirkan da bû. Bo yazıklar olsun bo, yazıklar. Bo bo wan bila mirin baş ba. Ma mirov het ke, mirov het ke kurê me. Her rizên de ne Ûrisan jî mirov Ûris dê hem mala me bike. Dê we vekin geverê çinekê bû bo. Heta me gotê kurê min xendeka nekulû. Bin derê me nekulûn dê bin Dê malên me xirab ker ê me ne tê em gel piçkê hende baxin hişin dê bê me bikujin. Dê hiş dê me bikujin. Bo bila bê me bikujin dê em kuştina malên me heme xirab kene. Dê çil me ker. Xwedê heta mirinê ez ê dijna wan bidim. Ez ê xeberan bêjme wan eno me kujî ez kurdînê xilas hindî sin selam bijî hebî. Belê.